Navê vê keça 21 salî Meryem Sevî me. Di nava malbatê de navê wê Hêlîn e. Lê hezkiriyê wê berê Musa Sevî li taxa medyayê ya Amedê li ser kolana 75 metrî di kafeyek de li ber çavên gelek kesan bi neh guleyan ew kuşt û hêlîna malbatê xira kir. Qîzik tirsan dibe, yanî tirsa kiriye ser qîzikê, çendekî berî qîzik tehdît kiribe. Tehdît derê qafê divê tim digirî qîzik dibêna divê ez vê xweşîbûna te nalim, ez te li dinyayê nalim û berê qîzikê dide. Malbata Meryemê heyîrî maye ku kujer ev heftiyeke nehatiye girtin. Ji ber ku li hemû kuçe û kolanan kamerayên mobeseyan û kargehan hene. Ew dixwazin kujer demildest bêgirtin. Yani tam heftekî ya, heftekî. Çer bû nayê girtin. Hîn pir Meryemê werin kuştin. Eger dewlet dest nede vî îşê, hîn pir pîrekê werin kuştin. Hercî da kamerayê çima nabînin? Çima devlet destê xwe nade? Kurmancı diye. Viya diya Amedê da bûye diye keskî dengê xwe nake. Ra qatilê bibînin. Li gorî agahiyan polîsan piştî vê kuştinê operasyoneke desteserkirinê daye destpêkirin û hin kes derxistine pêşberî dadgehê. Dadgeha Amedê piştî kuştina Meryem Sevîmê du kesan bi henceta ku tiliya wan di vê kuştinê de heye dagirtin û zindanî kir. Lê kesê ku ew te tikişandî û Meryemê kuştiye hê jî nehatiye girtin û firariye. Navenda mafên jinan a Baroya Amedê niha parêzeriya malbata Meryem Sevîmê dike. Li gorî angaşta parêzeran kujer Musa Sevîm îtirafkarekî PKK ye. Ew dixwazin beriya ku kujer bireve derveyê welat bêgirtin. Failin bir itirafçı olduğunu... Dema em çû serxweşiya malbatê gotin ku jer îtirafkar e. Paşê me bi asayişê re hevdîtin kir û me ev agahî piştrast kir ku jer îtirafkar e. Aliyekî wiha ye vê bûyerê jî heye. Evet. Dadgeha Amedê bi henceta ku kujer niha firar e û ji dosyayê sûd wernegire biryara nepenîbûnê daniye ser dosyaya vê kuştinê. Maşallah dekak. Rudaw Amed.